Îro em li gundê Azikan, gundikî kevnarê Kurda, Kurdê me nê Elewî em li gundê wan e. Weke hûn jî dibînin bi temamî bi reseniya xwe gund hîn jî jiyana xwe na kurdewarî berdewam dike. Îro rojên pîroz in, rojê nûrê ne, rojê nûra Hezretî Xizir in û rojê loqmeya Hezretî Xizir in û ev di van rojê pîroz de piştî rojiya Hezretî Xizir, Loqmê Xizir û îro roja loqmê ye. Li gel wê dîsa wek nanekî pîrozên Kurdê me yê Qizilbaş eşûreyê jî em çêdikin. Niha beroşik me na eşûreyê ji bo gelê me dikele, beroşik jî ji bo bernameya xwe em ê bikin û îro em ê bi dayika Zeynep re van karana nîşanî we bidin. Dayika Zeynep li gel me ye. Û niha ew ê ji me re behsa aşûreyê bike. Roj baş te re tu çawanî baş î dayî? Sağ ol, tu jî baş î? Baş im. Tu li vî gundî xwedê dayî ne wisa? Ez li vî gundî me. Li vî gundî. Çend sal î tu? Wala çend sal me qe 50 sal xwe me zêde diye kêm nediye. Şêst. 56 xwe me diye. 56. Xwedê emrê te hîn dirêjtir bike. Sağ ol keko ber xwe dor bê. Li vê dere îro rojê pîroz in, rojê loqmê ne, ne wisa? Erê. Rojiya xwe me girt. Çend roja rojiyê em digirin? Ê îmam em dew du ro digirin. Dew du roya digirin. Ê Xizir jî em heft ro digirin. Ev aşûre jî dema rojiya dew du îmam maye. Dew du îmam e. Roja dew du îmam e. Em işte aşûrê xwe em dew du tomo dikinê. Em işte dikelînin, bela dikin, dikin istila didin cîrana hevala gund gê bela dikin. Gund gê bela dikin. Gund gê bela dikin, gê bela dikin. Di her malikê de aşûre dikele? Dikele. Her malik Her malikê de çêdike. Hûn aşûreya xwe didin cîranê xwe, cîranê we jî ji we didin me. Cîranê Em didin hev du. Ev tiştekî gelek baş e. Weke hûn jî temaşe dikin, di her malikê de aşûre, di her malikê de alîkarî jî heye. Aşûreya xwe ew dide cîranê xwe, cîran dide wan. Yanê devê her kesî şêrîn dibe. Her kes ji wê bereketa dew du îmaman para xwe digire. Porê xwe her kes dike erê. Nika em behsa aşûreyê bikin. Diya Zeyneb em çi dixin nava aşûreyê? Em siftê genimê xwe dikinê. Genimê dixinê. Kerem ku. Em divo nokê xwe genim em tev ev dikinê. Genim em têxinê. Bismillah genimê xwe em kirê. Keko. Erê. Bismillah heq xêle nefalı ve. Kekê min. Nû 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 genim tev kirine. Erê nok û genim xistinê. Nû sotik jî Fındık o göz avı tekme. Kakilê guzayê erê. Kakilê göz avı tekme. Anusa dikim em muja tekim. Mewjin. Vana jî mujin. Ama mujê kirine. Nusa dikim hejîra tekim. Hejîr. Hejîr. Ama hejîr jî kirine keko. Erê. Ama fındık jî kirine. Ha nusa jî. Çîrin. Çîra dikim. Em ê moçê natêxinê? Belê, ez hak xweş têkim. Xweş têxê. Bismillahirrahmanirrahim. Nusaj dikim em mot têkim. Kerem ke. Kek. Kevçikî Neyse, dur. Kevçikî min naterdim. Kevçî vir. Hadi. Ya bismillah. Ev mot motê we ye? E motê me ye. E molê niştî me. Dayê tu li ver rûdinî ya li bajêr rûdinî? Ez bajêr rûdinime. Ev welatliya vir im êrliya yanê vî gundî. Ji vî gundî li vê dera Xwedê dayî li bajêr rûdinî. Vera Xwedê dom. Bivê. Gund xweş ya bajar xweş e? Wala gundî xweş e. Gund xweş e. Erê. Li vê dera însanetî heye ne wisa? Însanelixê, merlixê, em garî hev in. Mirgî me dimire em terin. Şîna wî? Şînê wî digerînin, serê xwe sax diwên. Em şînê digerînin, em kilama diwên. Erê. Em işte bîlik bereberlik em terin bi hev. Dawet jî wisa ye ne wisa? Dawet jî wisa. Dolê xweş dikin. Erê. Em işte dole dexin em dilîzin hev re bîlik bereberlik. Ê rind e işte. Nêmîne bajêr rind e. Îcar ez tiştekî bibêjim. Niha li bajêr gelek cîran hev û dinê xwe jî nas nakin. Ê tabî nas nakin ya. Nizane kî li kêleka wî navê wî jî nizane. Silavê jî nadin hev. Na, silav tune, merheba tune. Merheba tune, xerîbî ye. Xerîbî ye, tu xanî xwe de, tu tî ez ez im. Her kes di xaniyê xwe de ye. Her kes di xanî xwe de ye. Tu nike dere derve dostê, tu nike derve yekî re mesela konuşmê veke, tu nike yekî re mesela piştê xwe bêdê, şûrê xwe vê re bikê. Hema gund tu şûrê xwe ji vê re dikê, tu gozincê xwe ji hev re diwê, tu derdê xwe ji hev re diwê, tu dertlemiş diwê, neçariyê xwe ji diwê, zengînê xwe re ji diwê. İşte tu gund dike şûrê xwe gev diribê. Hema bajar neyûne. Mera bi hev re alîkariyê ji dikin. Wisa mera mera alîkariya hev ji dikin. He teselî merî Mesela îro em bêjin em genim diçinin yan jî em baxçe dikolin. Erê. Tu dibêjî ka cîran were îro em bi hev re bikin. He, tu tutun mesela welatî me tutun dikin, diqelêşin, diçinin, em hev re terin dotinin, hev re terin poli, hev re yardım dikin. Walo para da, walo baloş da, yardımê me hev didiwe. Teselî me hev tê, hewnê me hev tê, dişlixê me hev pê tê. Dişlixa me re bi hev tê erê. Sewrê me heftê derê mesela gund e bajar neyûn işte. Bajar ne wisa her kes serê xwe ye. Bajar her kes û wê xerîbiya xwe ne û tu li tu pencerê da li bajêr dinêrî bajar jî li te dinêre. Aynî wan e. Tenê mirov. Aynî wan e. Rojekê tu derketî jî niha ji ber ku ev dagirkeran ev vê sîstema dewletê ku Kurdbûn jî wek tiştê eyb dîtin. Mesela nuka em bêjin tu vê kom û temêziya xwe tu nava wê re bigerî duê aha binêrê duê gundî hatine. Erê. Nizan ku çiqas qîmet e. Solke me mala xwe bir Entayê kulkî serî min û vir vir de gotin havî kulkî va kulka çê va çê. İşte etew girtin. Mesela welatî me ne etew e. Na ne eyb e. Na ne eyb e. Kulkî me serî me ye. Mesela kulkî me Serbilindiya me ye. He serbilindiya me ye. Ev çanda me ye, ev kultura me ye. He namûskar in. Em mesela işte em ê elewî ne, em nikon kulkî xwe dînin, em nikon eslî xwe înkar kin, em nikon dînî xwe înkar kin. Em ê elewî ne, em ê mesela gund in, em kurd in. Em nikan ku em bên em ê qeydkî dinin. Ne wisa ye. Ama kurdbûn bi viyan xuya dike. Em bi viyan zanin em kurd in. He, erê. Yani em wisa bin em kurd in. Em bi kulkî xwe dinin. Anha te jî porê xwe vekiranayî û te jî mîna wan ê nava bajêr bûna. No wala. Ez donînim. Heta mirim ez donînim. Êdî kurdbûna te nedima. Kulkî min tim serî min e. Em bi viya wan jî ji te hez dikin. Ey sağ ola qurbanê. Mala we ava. Sağ ola mala we java sağ ola. Wa pel çavê me ne, wa pel dilê me ne. Wa Sağ olasın, em teşekkür dikin we re Quba sağ olun. Aşûreya me niha dikeli bi nûra dozdeh îmama dikeli û êdî em ê derbasî xewre bin, loxmê Xizir bin û niha jî loxmê Xizir li benda me ye. Em ê herin di argûnê xwe de loxmê Xizir çêkin. Ka kerem ku. Temaşevanê hêja niha dem dema xewrê ye, dema çêkirina loxmê Xizir e. Wexta ku dayikê me dipeyivin li hemû deran, li her derê Kurdistanê duayekê ji me re radibên. Ew dua jî pêşiya hemû duayê ye. Dibêjin Xocê Xizir hevalê te be. Xocê Xizir bi hevalê hemû hevalê me bin. Li ku derê Kurd dijîn û çi zehmetiyê dane bi hevalê wan bi. Niha em ê loxmê Xizir çêkin. Loxmê Xizir jî gelek taybetmendiyê xwe heye. Piştî piştî rojiya Xizir îcar dest bi çêkirina loxme dikin. Ev jî weke ku êdî mirov rojî qediyaye, çawa ku Rojî diqedû û eydî dest pê dike, ev jî bi awayekî eydiya Xizir e û îro niha loqme wê bê çêkirin û ev loqme li hemû gundiya, feqîra, hejara, zengîna, dewlemenda li her kesî parve dibe û her kes ji vî loqmeyî para xwe digire. Niha em ê dest bi çêkirina wê kin û em ê ji diya Zeyneb bipirsin ka loqmê Xizir çawa çêdibe û bira ji me re bêje. Em berê malzemê xwe bêjin, em çi dixin hundirê wê? Vira. Erê. Çi û çi dikeve hundirê xewre? Xewre? Erê. Goşt dikeve, kunci dikevinê, toraq dikeve, rûn dikeve. Em hêvîr dikin. Qelî jî dikeviyê. Goşt. Goşt dikevê. Goşt yan qelî. Xwe dikevê. İşte tu va tişta dikevê va mezeme. Goşt hazir bi mera goşt dixinê. Û goşt tune bi qelî hazir bi me qeliyê dixinê. Qewirmê dixinê. Tamam goşt tune ve. Erê. Hêca me hin loqmê xwe nekirine. Erê. Dikine bikin soa du soa. Hem goşt û hem qeliyê têxinê dibe? No, goşt dikin, goşt dibe, qorme ji dibe yani. Ew ji dibe, ew ji dibe. Cihê cihê. Cihê cihê yani. Goştê taze hin xweş e. Goştê taze hin biqewrîne mesela qîmeke biqewrîne, pîzavê xwe biqewrîne. Goştê xwe bi toraqê xwe bi rindik têke. Erê. Îsotê xwe bove ser, xwê xwe bove ser, xewrê xwe mîna nonî tîre bike, içî sêle, içî vir de dîne. Erê. Sêlê xwe jor de ser de. Me hevîrê xwe ji êvar de çêkiriye. Ee, me hevîrê xwe êvar stirê. Êvarê stirayê lê di hundirê viyan de hevîr tişik tune ye. Na, hiç tiştik tune ye. Em tişkî nakin. Maya hevîr tişik te tune ye. Dikinî, hen bozek dikinî, bozek noknî. Kîjan baş e? Wele hona xweş e. Ew bi awa yanî hevîr tişt te tune bi xweş e. Na, erê. Wek ding şişmiş dibe, tişt dibe, nexweş dibe. Hona hevîr tane hîn xweş e. Hevîr tişik ji xwe hewce nake ji ber ku rûn dikeviyê, goşt dikeviyê, em bêjin toraq dikeviyê. Ev jî nerm dikin nan. Nan nerm dibe, gewregî dibe. Tob nerm dibe, tokî bin dikin, êkî ser dikin. Erê, ew xweşik dikin. He xweşik dibe. Nanê pîvaza xwe hûr kin. Em pîvaza xwe hûr kin, em ê biqewrînin, bidin serê. Kerem kin. Hewkê qewirî, Em ê qormê xwe têkin. Em ê toraqê xwe hişk têkin. Em toraqê hişk dikin. Toraqê hişk. Toraqa hişk va. Erê. Ne a teze yê. Na ya teze. Ê teze nakeve. Ê hişk dikeve. Ev toraqa hişk e erê. Toraqa em nerm dikin. Erê. Kunciyê xwe we qelandine? Na. Em wan ji dovin ser em diqewrînin. Ji ferq nake. Ew ji xweş e, ew ji xweş e. Kuncî hem qelandî dibin hem jî neqelandî dibin. Ê qewrandî xewra reş dibe. Îçikî xwe reş dibe. Reş dibe. Ana hîn xweş dibe. Ê ê neqewrandî baştir e. Mişta tiştî xwe giye tev diqewrîn dînin dodînin erdê. Û dikin teşta xwe. Em vî hevîrî xwe ew dikin girik dikin girik dikin pê tîrê pon dikin em biçî vir de dotînin. Em dilim dilimî dikin em lago sêlik xwe di ser vê û didin serê û vê xişûrê em dikin îçî wê sêlê bin de dijûre. Em bin jî hew Xişora bin pon dikin, bin jî dikala, ser jî dikala. Hem binî hem serî agir dikeve. Ji xwe namê bibînin û temaşevanê me jî bibînin ku çiqas balkêş e. Li serê wê jî agir heye, li binê wê jî agir heye û bi hev ra ev hemû tamana jî dikevin nava xewre. Dikin wî îçkî dikeve alxê wî xewrî. Êdî mirov wexta bixwe dixewire. Ew xwe xweş dibe. Erê xweş dibe, pir xweş dibe. Loqmê Xizir em tim dikin sal sale vê çaxê deh heftê hemberî em dikin xewrî xwe bikin. Em pero top kin, merê me çend mere mîna işte civat ke toplantî xwe dikin. Çend mere minasib radiwin pero nav gund top dikin. Îk sed da, îk dused da, îk 20 da, îk sed da, îk çel da, îk pênce da. Pewa perana top dikin, dun bajêr pê mesela çi qas dewrî kir pê dikirin. Ki pênc milyar top kirin, ki şeş top kirin, ki heft top kirin, çi top kirin dun dewar didin. Monga didin, conga didin. Gundî me ji tabî êk loqmê xwe heyî hene. Ewna ji loqmê xwe tevî loqmê Xizir dikin. Perê me re tune, me re dikarin berxikê jî bidin ya ji me re dikarin nîkê jî bidin. Xwe xwe mesela tewadan diye tu dikî loqmakî xwe bikî, dewarek xwe dikî qurban. Tu dibêjî ê min ji min bizinik. Ez pere nadim ez bizinekê didim. Yani malê xwe de helalê xwe de didinê. Mesela bak diş pere top dikin. Ke ke çi xwe da yani ek no ek te hendik doy. O dinin mesela dewarê xwe dun dew heftê hemberiyê heft ram rojê Xizir digire. Dew heftê hemberiyê. Tiştekî ez bipirsim. Em bêjin ez dewlemend im min 500 pere da û te jî du milyar da goştê min û te çawa dibe? Wele mîna hev be. Mîna hev e. Erê. Li vê dera wekhevî heye. Mîna hev be. Niha be em ê berdewam bikin me pîvazê xwe hûr kirin û em ê bidin ser agir rûnê xwe têxinê ne wisa? Erê. Na hundirê xewre amade ye, bi diya xanim û bi diya Zeynep ra em ê çê bikin. Çawa xewre mirov bi hev ra dixwe wisa jî bi hev ra çê dike. Du dayikê me ne bi hev ra em ê hevîrê xwe çê bikin, têxin teşta xwe û serê wê jî em ê sêlê bidin ser û ser wê jî agir û em êdî li benda pijandina yê bisekinin. Hundirê wê amade ye û niha em ê hevîrê xwe çêkin, kerem kin. Em hevîrê xwe çêkin. Erê. Niha me qatik hevîrê xwe xist binî, me hundirê wî jî me ew malzemê xwe xistê, serê wî jî me qatik hevîr lê xist. Niha me çi bikin? Em ê nûsa cî hûr kin pê kêrê. Bi kêrê hûr kin? Bi kêrê hûr kin. Dîlim dîlim bikin. Dîlim dîlim bikin. Erê. Hak rûn tê bidin. Erê. Sêle derxwin dê bikin bidin serê rorî xwe ser bikin. Ê bijûre me dînin dîlim dîlim sînê xwe kin bixwin. Ê de kirin. Ez bikim. Niha Loqmê Xizir xewre amadeyê li ber me ye û mamoste Dewrêş me re wê maneya rojiya Xizir, Loqmê Xizir û tê çi maneyê ev kevneşopiye çawa ye wê behsa yê bike. Mamoste kerem ki hûn ê çi bêjin me re? Sipas. Serî de ez xêrhatina xwe li we dikim, koma nan û dan dikim. Ez lêborîna xwe ji gelê xwe û pîreyê xwe bixwazim, ji ber ku îro pîreyê me ne amade bû ne vir bû. Ew gotina agahiyek ez bidim, dûra duwak ez bidim loqme ne peyvira min bû, ji ber ku xoceyê me û dedeyê me, pîreyê me îro taziyek me hebû û ji dedeyê gundekî dijî peyvirdar bû loqme wira dikirin. Ji ew pîr ew peywir ji ser milê min ma. Ger kemik û sirîn min bibin ji mina serida heq, xizir û gelê me min biborîne. Belê ez dikim vê ser de bilîm ziman. Gundiyê min ji hefteyî hemberiyê an jî em bên tirkî heşteyî sibatê loqmê xizir dikin. Berî loqme dozdeyî dew dudî hemberiyê Rojê digirin, roja Xizir heft roj in. Lê. Ne wek mecbûr e îk xwest heft roja digire îk rojek digire sê ro pênc ro digire î serenser mezinê me kalê me jî heft roja heft roja digirin digirin û ra hefta ji ber wê amadekariyê wê dikin em bêjin meheke pêş de dema ku royê xizir dem royê xizir bimbarek hatin ji çend em bên mezinayê gund dikevin nav gundê çiralixa kom dikin çiralix gorî dilê Tiştekî dilane ye, gorî dilê mirov e. Ji gorî heyîna xwe, dewlemendiya xwe êk şe dike deh xeta deh qurişa jî bide, î di şe dike milyarekî jî bide, î di jî şe dike pezek xwe û ji bike çiralixa Xizir û navî loqmeyî ke. Dema çiralix komkirinê ji gorî hukmî her kesî, dewlemendiya, zengîniya her kesî kom dikin, lê dema belakirinê gorî kulfetê malê. Em bên malekê de deh kes hene, Ji her kesekî kîlok lê dikeve deh kîlo didin wî. Ew ji kesek dewlemend em bê milyarek pere de li mala wî de du kes hene du kîlo didin wî. Gorî pereyê wî ki dewlemendiya wî nadinê. Va jî bi xwe tiştekî resen e. Kolektîvîzmeke gelek baş e. Belê kolektîvîzm belkî jî gelê me ne agahdar bi komünîzm û kolektîvîzm û nizam peyvê wisa lê ji nav xwe de xweziya xwe de kolektîvîzm çêkiriye. Wek heviyek heye. Wek heviyek çêkiriye belê. Ji gorî hukmê xwe dan gorî Pêdiviya xwe, îhtiyacê xwe standin çêbîye. Kerem ki namê em ê na da loqmeyê bixwînin. A na eval no ji destê xwe bidin ser loqmeyê Xizir. Em dua Xizir bikine. Bîsmîşah Allah Allah. Bi navê Xwedanê dinê ya Xizir, ya Muhammed, ya Elî. Loqme qebûl be. Li cem heq maqûl be. Para her ocaxî tê de be. Boy heq Muhammed Elî be. Li ana Fatme, Îmam Hesen û Îmam Husên diyar be. Here menzîla heftan. Bigihê qada dew du îmaman. Li meclîsa çelan dem be. Dem bimbarek be. Li hemû Mazlûman nasîb be. Li xwandana me bereket be. Dem û royê xêr û ezîz bin. Her xêr fet bin, şer def bin. Dara ku me dara ku em rabûn, loqmê ku me da qebûl be. Li her canî nasîb be. Arê ku me dada nûra Xwedê be. Ey Xwedanê dinê, em qulên gunekar Çi gune me hên tu ef kî. Me li mekra mikura tofanê paş ne diyar qeza û bela biparêzî. Canekî sax, dilekî geş, rûyekî xweş û nesîbekî xêr me dê. Ya Xoce Xizir, tu her tim her derê hazir û nazir. Ya Xoce Xizir, ya Xoce Xizir. Bi nûr û sirra Xwedê mirazê me ji te yên ku Zor û zordariyê de yek xizan û nexweş, yên ku tenge û tengasiyê de manî, yên ku bermiraz diyar be. Li were hewara wana. Duwaz, miraz û loqmê me qebûl bike. Heq şifa te bide. Hezretî Muhammed delîl be. Elî mêvan be. Xizir heval be. Pîr û murşîd rêber be. Bi navê Xwedê eşq û niyaz be. Allah ey wella Xwedê qebûl bike ber destê xwe dewdî ma magê. Xwedê xêrê te qebûl bike. Temaşevanê hêja xewreya me amade ye niha em ê xewreya xwe bikin sê par li cîrana li malê û li mala cemê mala demê em ê belav kin her wiha aşûreya me jî amade ye ew jî li derve li benda me ye Em ê herin aşûreya xwe bixwin û loqmê xwe jî team bikin. Xocê Xizir hevalê me hemiya bi. Spas. Allah Allah va nazê Xizir. Allah Allah Xwedê tev şîya. Temaşevanê hêja bernameya me na gundê Azika qediya. Em ji xwediyê malê Kekê Husên ji diya Zeynep re spas dikin. Her wisa birayê me hevalê me yê Derwîş em ji wî re spas dikin. Me loqmeya xwe xwar û niha em li benda aşûreyê ne û em ê aşûreya xwe jî bixwin û xatirê xwe ji gundê Azika bixwazin. Heta bernameyeke din bimînin di xweşiyê de.